ساوەڕێز هێویدارم هون هەمی باش بن. پێشکەتنێ هەریداوی ئەوە کو لە جڤینە ئیرۆ کو یا پارێزگەها کەرکووکێک و ڕێڤە چوو ڕێبوارتەها وەک پارێزگارێک کەرکووکێ لە پشکێ کورد وەک پارێزگار هات هەڵبژاردن. ئیرۆ شەمیێ یعنی دەهێ مەها هەشت یا 2024 لە بەغدایê civînekî Encûmen Meclîsa Parêzgeha Kerkûkê rêve çû û di nava vê civînê de rêbwar teha ji yekêtiyê wek serokê Havpeymaniya Kerkûk hêz û îradeya me li pişkê Kurd wek parêzgar wek walî hat hilbijardin. Her wiha Mihemed Hafîz ku li pişkê Ereban bû ew jî bû be serokê Meclîsa Parêzgeha Kerkûkê. Her wekî ku tê zanîn li Kerkûkê du postên giring hene, yek serokê parêzgeya ye, yek jî serokê Encûmenê Parêzgeya ye. Her carî heta niha ku aliyek serokê parêzgehê bidest dînê, aliyekî dinê serokê meclîsê bidest dînî û ji bo anîne bîra we li roja hejdehê meha duwazdeh ya sala çûyî 2023 hilbijardina parêzgehên Iraqê hatin encamdayîn di wê çarçoveyê de li Kerkûkê jî hilbijardin tê de hat encamdayîn û Havpeymaniya Kerkûk hêz û îradeya me ye ku yekêtî û şûyî tê de beşdarî kirin bi yek lîst dengekî zêde dengî herê zêde bedest anîn dengê yekemîn bedest anîn ku 157,639 deng bûn ku dikê li seda 43 dengên vê parêzgehê û 5 kursî bedest anîn û bû lîsteya yekemîn û bi avayekî giştî jî li Kerkûkê ku gelek lîst tê de beşdarî kirin em bêjin qewareyên Kurdî lîstên Kurdî 242,716 deng ku dikê 7 kursî û em bêjin aliyên Ereban jî partiyên Erebî 212,089 ku dikê 6 kursî bedest anîn. Tirkmenan 97,807 deng yani dikê 2 kursî û Mesîhî jî Suryanî jî 1703 deng bedest anîn ku dikê 1 kursî. Li gorî îstihqaqa hilbijardinê jî ve parêzgehê Kerkûk dibû ku bikewe destê yekêtiye û ew yek jî pêk hat. Lê ji bo ku Kerkûk herêmekî tevlî heve û cuda ye gelek hêz û dewlet û hêzên herêmî û hêzên cîhanî tê de dileyzin yani tenê hilbijardin besnînekî ser dikeve. Di heman demê de mirov dikare bibêje rola hêzan jî heye, hevsengiya hêzan jî heye bi taybetî di nav de Îran, Amerîka û Tirkiye dikarin rolekî mezin bileyzin. Îran û Amerîka li her cihekî de nekokiya wan hebe li Iraqê gelek carna bi avayekî rasterast be an jî nerasterast be bi hev re kar dikin û bi vê rengî jî dixwazin bigên encamekî û encam jî xuya bû. Lê me dît bi taybetî jî Tirkiye li rêka Cebheya Tirkmenî û hindek lîstên Ereban dixwast di wê demê de êdî arîşeyên di nava parêzgeha Kerkûkê bidê avakirin û
بەوی ڕەنگیژی ئەو ئەنجامێن هەڵبژارتنان زوو بزوو نەوێ ڕوونیشتاندن یعنی پارێزگاه نەوێ دیارکردن و مەجلیس نەوێ دیارکردن و بەوی ڕەنگیژی تەبلی هەوی لە کەرکووکێ چێ دەبە پەدەکە بەردەوام استراتیژیەکی وی هەیە ji bo ku پەدەکە هێزە دووەمینە یا کوردستانیان لە کەرکووکێدا هێزە یەکەمین یەکێتیە پەدەکە استراتیژیاوی چیە بەردەوام دەخوازە عریشەیان چێ بکا پشتی هەڵبژاردنی بەرێداژی و سابوونە یعنی ببێژە بلا کەسێکی ku ji aliyê her kesî qebûlkirî be bibe parêzgar an jî parêzgar bi avayiyekî dewrî werê dabeşkirin her carekî ereb carekî Tirkmen carekî Kurd be lê yekêtî û hêzên dinê li hemberî wî radewestin ev yek berast nizanin dibêjin her kesekî ku li hilbijardin û mîna parêzgeyan dinê mîna parlemanan mîna hikûmetan her kesekî ku qazanc kir gerek postê yekemîn ya wî bî postê duwemîn jî ya yekê dinê be loma jî mirov dikare bêje êdî ew pîlana dewleta Tirkiyeyê ji niha de mirov dikare bêje pîlana Tirkiya û aliyê nêzîkî dewletê Tirkiyeyê devî warî de dîsa ser neketin û ew yek hêvîdarin bibe mijdeyekî baş ji bo xelkê Kerkûkê ji bo bihevdûra jiyankirinê siyaseta etnîkî li Kerkûkê nayê meşandin yani Kerkûk ciyekî taybet e siyasetekî etnîkî siyasetekî xweferzkirin siyasetekî nasnameya jor û nasnameya jêr li Kerkûkê qet nameşe wek me got gelek pêkhatiyan cuda hene şîî hene sunnî hene Kurdên nêzî Îranê hene Kurdên nêzî Tirkiyeyê hene Tirkmen hene û Tirkmen jî di nav xwe de hinek nêzîkî Tirkiyeyê hene hinek nêzîkî Îranê hinek serbixwe ne û di heman demê de mesîhî û katolîk jî têda hene karekî wisa hasan nîne û piştî referandûmê ku parêzgeha Kerkûkê ya wê demê ya rehmetî ew jî kete nav lîstokên referandûmê û Kerkûk bû hedefekî mezin û di piştî wê heta niha mirov dikare bêje pêşketinekî wisa çê nebûye hêzên Kurdî bi taybetî jî pedeka demekî dirêj li wir hat derxistin piştre bi xwe baykot kirin piştre xwastin be waliyê Kerkûkê ku ji aliyê hikûmet ve hatibû tayînkirin bi wî raketin nava sazişê û heta niha berdewam bû xizmetek ji bo Kerkûkê nehatiye kirin loma jî ew hilbijartin û encamên wî û bi taybetî jî civîna îro mirov dikare wek pêvajoyekî erênî bibîne û mirov dibîne ew pîlan heta ku yani ew pîlana ku li dijî demokrasiyê ava dibin heta dawiyê nagêjin serî ez pir vê vîdyoyê dirêj nakim tenê min xwast ew wek nûçeyekî lezgîn û şiroveyekî lezgîn pêşkêşî ewe bikim li kerema xwe hewl bidin kanala YouTubeya Hîva Xweşnaw subscribe abone bikin layîk bikin û kommentên xwe binivîsin heta bernameyekê din şewekî xweş ji we re dixwazim silav û rêz